Silav û rêz, dem baş guhdarvanên hêja, em hêvî dikin hûn hemû baş in, kar û barê we di rê de ne. Bi bernameyeke din ya hunernameyê bi awayekî taybet em pêşberî we ne, bi we re ne. Vê heftê li stûdyoya me mêvanek me yê taybet heye, Wedat Yildirim, wekî ku hûn jî wî bi navê Bajar ango em bêjin Kardeş Türküler nas dikin. Em ê li vir îro li stûdyoya xwe hem li ser projeyên wan, xebatên wan û komên wan biaxivin, hem jî em dixwazin ji nêz ve hinekî Wedat Yildirim nas bikin ka çi dike, bi çi re mijûl dibe, muzîka wî, jiyana wî û feraseta wî, fikra wî ya li ser civakê. Ez gotinê zêde dirêj nekim, ji mamoste re bihêlim. Mamoste tu bi xêr hatî ser sera ser çawa hatî? Spas, beyanî baş. Gelê me yê li Amedê em silavên xwe ji we re dişînin. Zor spas em bûn mêvanên we. Em jî spas dikin Roja yekşemî sibê dengê me hinek ew qut e lê ev êdî êdî ev vebe. Ew ê vebibe, em ê vekin. Mamoste ez bawer im demek dirêj e tu nehatibûyî Amedê konser. Ev yekcar em tên, du sal carê em tên berê em hîn pir hatibûn lê tu jî dizanî êdî li vir Berê pir festîval hebûn, ew li ser çandê gelek çawa bi şahî hebûn. Êdî tu zan tu jî dizanî van salên dawî gelek kêm bûn. Mamoste ema wekî destpêk em bêjin hûn Kurdekî ji Anatoliya Navîn in û li Enqerê ez bawer im ji dayîk bûyî. Erê. Li Balayê. Li Bala gundê Kesikê. Kurdî gundê Kesikê, Tirkî jî Kesiköprü. Û ew çema ew ke Kızılırmak. Belê. Hemberî wî yani sînora Anqereyê. Aliyê me ew Anqereyê, aliyê din jî ew Qirşehirê. Ew ew gundên Ebdalan, gundên Neşet Ertaş. Belê. Ew zaf nêzik me ne yani. Yanî cihê ku hûn li wir bi cih bûne piranî dervayê Enqereyê ne, yanî nêzî navendê ne, gundê nêzîkî sînorê Enqere. Yanî Enqere û paşê ew berdewam dike. Ew sînora Qonya jî li wir e. Ew gundên Kurdan li wir jî hene. Mesela ez bêjim li Balê nêzîkî 15 gundên Kurdan hene. Ew piranî Kurmancî xeber didin. Mesela li Heymanê Ji kurdpirin ewna şêxbizin, zimanê wan gelek cuda ye. Zehf dişibe zimanê soraniyan lê cihê me kurmancî xelkên wir yani gelên wir kurmancî xeber didin. Bale paşê Kulu û Cihanbeyî ewna li nav ekê de li nav bajarê Konya de ye, sînorê Konya de ye. Wir jî ez bawer im 20 û 30 gundên kurdan hene. Têkiliya wan hebûn bi hev re û gundên kurdan Yani wek hevgirtinek, nêzîkatiyek bi hev re çawa da? Ê hey, ya ew ew Kurdên me ji ku hatine dibêjin ji Semsûrê, navberê Semsûr û Rihayê 300 salî belkî 400 salî ber vê koçbûn û hatine Anqere û Qirşehîr, li Qirşehîrê jî Qirşehîr, Qonya, hinek çûne Çorumê mesela nav eşîrên me de li li Sungurlu, li Çorumê jî ev ken. Meriyê me hene. Em dibêjin meriyê me. Xizmên we hene. Xizmê xizmên me henin. O çima hatine jî nizanim. Yani gelek teorî hene. Yani ji ber rewşên aborî hatine dibêjin, hinek dibêjin ji ber evkî rewşên siyasî hatine. 400 sal li ber vê na em nikarin ev bikin yani paş ve herin. Mesela em ew tecereyên xwe dinêrin du sal tenê em ew dikin xuya dibi em li wir in 200 sal in em li em li barê ne. Ji 200 salî dûrtir û nikarin. Dûrtir em nikarin herin. Negirtine ev jî nizanim çima wisa kirine. Tu jî zanî ew demê xwandin mandin jî pir tune bû. Nivîsandin tune bû. Ê têkiliya Kurdên Anatoliyayê Navîn ên ku li gundan Bi gelên din re çi li ser çi têkilî datanîn? Yan çawa bû rewşa wê dema ku tu fêr bûyî ku wa tu li wir kurdekî bi kurmancî diaxivî? Te çi dîtî tu wê demê? Li wir ew Girtî bûn an vekirî bûn yanî? Na vekirî bûn, vekirî bûn. Ew ew pirsgirêkên pirsgirêkên mezin tune bû berê. Yani ez zarokatiya min de ji ber ku kurdên me li wir ew erdê wan pir in zanin, ew dewlemend in. Ewna dewlemend ew ew xwe jî yanî. Yani ziman çandê xwe jî ew dikin ser çandê xwe jî disekirin. Xwedî derdikevin. Xwe xwedî derdikevin. Lê mixabin êdî ew nifşên nû tabii dev jî kurdî berdane. Yani piran dibêjin ez fehm dikim anlıyorum ama konuşamıyorum. Na modaya wisa ye. Anlıyorum konuşamıyorum. Wekî wekî êdî êdî ev dibe yani em em Kurdên me ji gel zehf asimile dibin. Yani nifşê nû pir nizan. Mixabin. Tu sala çenda ji gund derketî mamoste? Walla ez ez niha 54 salî me, 1970 ez hatim dinê. 14 salî bo xwendinê ez çûm Anqerê. Bo xwendinê çûm Anqerê Atatürk Lisesi min qedand. Piştî Anqere Anqerê bo zanîngehê ez çûm Stenbolê. Stenbolê. Zanîngeha Boğaziçi ew beşa işletmeyê. Yani işletme. Kurdî çi ya işletme? Abi beni işletiyorsun sen. Kar û bar e. Kar kar. Beşa wisa ye ez te re bêjim yani. Walla ez çûm wir bo xwendinê paşê ew ew karê muzîkê ez wir pêş ketim û min xwendin yani ez pir naxwazim lê dîsa ez biqedînim. İktisadê xilas bû. Bila êdî ez li ser li ser muzîkê mijûl bûm. 1993an de yani 1989an de ez hatim zanîngehê. Piştî çar salan me koma Kardeş Şükür ava kir. 93an de. 93an de me ava kir. Ew 32 sal berdewam dikir. Yani di vir de ev faktora Boğaziçiyê zêde bû. Ku tu li zanîngehekê bûyayî jî wê çîrokek wisa dest pê bikira gelo? Tiştek dijwar bû. Ew Boğaziçi berê ew Robert Kolejî. Ew zanîngeha Amerîkayan e. Yên wir tabii ew hîn çawa bêjim cihek pir fireh bû. Pir pirsgirêk dernexistin yani yek caran derdixistin bû lê pir dernexistin. Mesela min İstanbul Üniversitesi bûya pir zehmet bû. Nedibû ne? Yani Boğaziçi bo me derfetek bû. Rast yani bo me derfetek bû û me li wir ew kir ew kara pêş xist. Ev taybetî wekî zanîngeh Boğaziçi her ku em dizanin tenê li ser akademiyê û zanînê na ji alîkî ve jî girîngiyê dide çand, huner û pêşketinan hunermendan. Ew kevneş ew pê re dibêjin gelenek kevneşopî. Kevneşopiya kulûban, kulûb. Kulûba çandan mesela li ser fotoğrafa fê, li ser sînemayê, li ser muzîkê, li ser edebiyatê. Ser şanoyê. Ser şanoyê zeft ew kirin. Kulûb hem li wir. Dewlemendiyek bû. Bo zanîngehekê tiştên wisa dewlemendiye. Mesela zanîngehê ne tu dinêrin wek lîseyê. Ew wek dersxane. Şagird derin û ew dixwînin, ew dikevin dersan û ders diqede û der malê xwe. Lê lewikê li Boğaziçi ew kambusa me jiyanek gelek çawa bêjim şîniye bû yani. Jiyanek em em li wir disekinîn. Zaten ew yani ez ez yatılı bûm ji li wir. Em şev roj em li wir bûn. Em hatibûn cem hev me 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 şayî çêdikir. Gelek gelek ew ya jiyanek pir rengîn bû. Ama niha mesela zanîngehê niha wek lîse hene. Ê niha belê. Yani ev 10 12 salên dawî taybet nava zanîngehan hat valakirin. Wekî dersxaneyê dî karê xwe. Rast, rast, rast. Mamoste li Boğaziçiyê em bêjin destpêka Kardeş Türküler hem bi nav hilbijartina vî navî û wekî destpêka vê komê afirandin. Çawa derket ev fikir û di hundirê xwe de peyamê xwe yê taybet jî hebû we çawa kir? Wala çawa tu jî dizanî 1909 li Tirkiyê guherînek mezin hebû li ser evkî nasnameyan gelek pirtûk derketin, albûm derketin ne tenê bi zimanê Kurdî zimanê Laziyan ew Elewiyan ew şêneyek hebû zanî şêneyek mezin hebû. Nav kulübê me jî ew bû folklor kulübü. Dizan folklor çi yê ew halk kültürü. Reng û dengê gel. Reng û dengê gel. Me jî got ew ya ew gel kî yê? Ev kîjan e yani em em ew carek din ew bikin bifikirin. Me nêrî û li Tirkiyê yani gelek ziman hene. Gelek çand hene. Divê em wana pêşkêş bikin. Yani tenê bi Tirkî nabe. Me û me hewl da û me têkiliyên xwe bi ev civatên mesela Ermenî, civatên Azerî, civatên Laz nava me têkil çêkirin me me stranên wan berhev kirin. Em bi wan re xebitîn. Me ziman wan hîn nekir lê me ew kir. Çawa bêjim me fonetik monetika wan ji wan send yani. Mesela ez nika ez dikarim bi zimanê lazikî, bi zimanê ermenkî, bi zimanê Gürcü, Gürciyan. Ez dikarim stranan bêjim. Lê ez ew zimanan ez nizanim lê me ew qewî hiland. Fonetika wî hiland yani mesela. Tu se turpa i qavi rod vergam çnevdi i abo i madrum sihovaru li sevis guli yargami i abo i madrum sihovaru li mesela ew zimanê Gurciyan e. Fonetika wî hinek cuda ye lê hinek jî dişibe zimanê Kurdî. Mesela ew qe heye. Qirik heye. Ew qirik heye, tê de qirik heye. Axlasvanê baver naxê. Mesela ewkê wan jî, qirikê wan jî dişibe qirikên Colemeriyan ew ê Behtînan heye. Ha heyran jaro ha wisa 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 me hîn kir. Te hema dest pê kir nesekine mamoste. Kêmek lazî, kêmek ermenkî, kurmancî. Heyran min got tekstî û kelamê min bîr kir. Yên jaro. Heyran jaro Velê velê Ez pîr bûm ez pîr bûm ez pîr bûm Dilê min pîr nabe Heyran Saet xweş mamoste. Ew ermenkî jî tu dibêjî. Ermenkî jî ew ew kê bidim. Belê wê min min wî xwest wek nimûne Gurcî, Ermenkî, Ermenkî, Ermenkî ew key. Ermenkî. Axçîk. Gulê. Miyarûnem. Ew strana ew ji Qersê. Ji Qersê. Miyarûnem anûşe hovinga. Ananê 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 can. Ananê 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 can. Sîrûnga kal naxşûnga kal zerkês birza çûrnen kal. Wisa berdewam dike. Lazî. Lazî lazî ye lazî ye. Mînakê Ev çi mînakê ew ne. Niha em godarvanê Yetenek yeteneksizsiniz. Lazî Gola sen pulayun xolo cima cima sen Gola sen pulayun xolo cima cima sen Ecuma memuyuci nasi gogi şaşa sen Ecuma memuyuci nasi gogi şaşa sen Hopa şi aro pute tiki nae kabe yani hopa hopa yani Hopa şi Enana Kodovski di soti bozo vareni Enana Kodovski di Sefer Saet xweş mamoste. Pir hez dikim ya ziman ziman ya wala ziman. Zarokek ku mesela bi zimanê dayikê xwe ew nek tenê kurdî yani mesela Lazî ya ez çavê min ew tişt. Ew dema ku we kardeş Ya ew ziman ew ziman çend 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 hezar sal in ew qas ew çand berhev kirine heta vî rojê hatiye yani. û ber Ew dewlemendiyek pir mezin ya çima ya çima wisa ya. Dinya çima wisa ye? Li hemû dinyayê wisa ye zane. Yani her roj zimanê gunda dibe li dinyayê. Her roj. Di pirtûkek Mehmed Uzun de behs dikir mamoste. Her zimanek ku bê wendakirin wek kulîlkek li ser rûyê erdê ziwa bibe. Ev reng û dengên cuda, dewlemendî. Ev jî ji xwe navê we ku we Kardeş Türküler danî niha te li vir bi awayekî zindî nîşanê me da. Êvarê hatine me li wir jî em bistê. Belê li wir jî em ê. Hemû hemû zimanan Kurdî û Ermenkî, Tirkî, çey Lazî, Erebî. Erebî ew hevalê me Selda ew baş ew distrî. Ew fonetîk ew zimanê Erebî zaf dijwar e. Fonetîka wî. Fon ew kavî. Qireka wî gelek dijwar e. Di hevpeyvînkî xwe de te behs kiribû ji bo biratiya bi hev re. Li ser wê hevoka te hinekî em jî me şîroveyên xwe guftûgo wê demê vekiribû tê bîra min. Te got te gotibû Li ku derê? Li Stenbolê? Belê. Te te gotibû ji bo em bibin birayê hev ne hewce xwîna me ji hev be. Bila dilê me, bila daxwazên me, bila hestên me û helwestên me yek bin biratiya me dûr de bigihîje hev. Wala wisa ye tê ev yan gotina me ew ne hewce ye yan. Ji ber ku yan ew ew ewkên pêxemberên oliyan jî wisa dibêjin yan nabêjin em ji ewkî tên işte Adem û Hawa tên. Ê ew em ev yani ev zilm yani zilmê ku însan ji însan re dike ew bizane zilmeke çawa ye te re bêjim ew ew menfaat. Ne ew yani menfaat. Bo wî ew mesela komê wek Kardîşka gelek girîng e bo bo hevratiya gelan. Yani ez em em ez nabêjim biratî ji ber ku tu jî zanî zimanê Kurdî ew ke Hîndî Hîndî û Ewropayî ye. Zimanê zimanên Hîndî û Ewropayî ew ew mesela humanity însanlik mesela human yani li ser mêran ew kirine. Kurdî jî wisa mesela biratî em piranî em dibêjin ew hevratî hevratî biratî ew xwişkatî jî heye. Xwişkatî jî heye. Xwişk û em bêjin xwişk û biratî. Xwişk û biratî xwişk û biratî hîn baş e belkî. Yani divê li mesela li Tirkiyeyê wek kardeşke 10 20 sê kom hebûna. Wê demê. Ya pirça yani divê hebiya yani divê hebiya. Lê pirçandî li Tirkiyeyê ne ew ne çawa bêjim yani. Ne ew ya zêr çî li vir mesela zêr zêr ne hevratî. Ew yani hevratî wek jar tê xwe ew dike. Wisa qebûl tiştek ne baş. Ne baş qebûl dike. Hevratî tiştek baş e. Bo çandan. Mesela mesela ew mesela tu dikevî mitbaxê tu xwarina çê dike ew xwarina ya ne tenê xwarina me. Mesela li li Amedê tu ew xwarinê me navda hene. Nava xwarin nava ew kevneşopiyê de ew nav ew Ermeniyan heye ya Kurdan heye. Osmanlı jî li vir bûye Tirkan jî heye. Ya Ereban hene. Ya Romayiyan. Ya Romayiyan hene. Ya Asuriyan, Süryaniyan hene. Ew çand çandek wisa ye em xwarinê dixwin em dibêjin wa ew kevnoşapiya me xwarinê çi dewlemendî. Ê kê çêkir ew? Ew dewlemendî ji ku tê? Yani çandek tenê yani çandek tenê nikare ew dewlemendiya ku bike derxin holê. Ger li derekî dewlemendiyek û ew pir rengîn heye li wir mutleqa ew jî heye. Merhaba bêjim. Gelek çand hatin cem hev û danûstandine û ew ew dan hev yani. Danûstandinên çandî, berhemên xwe dan hev, berhemên xwe dan hev. Belê. Ê mamoste ew dema Kardeş Türküler we vî navî salên notî li li Tirkiyê meseleya nasname ya herî girîng bû. Yek nasnameyî pir nasnameyî. We hêla xwe li aliyê pir nasnameyî da sekinandin. Pirsgirêk derxistin ji we re astengî derxistin we çi? Yek cara ne tenê bo me yan bo me ew ew heyam dibêjin heyam yani ew îklim. Li Tirkiyê zef tê guhedar. Mesela ew mesela heyamek aştî ew di mesela yek caran derkev holê bo me ew bi firehî. Em hînga hîn rehet ew digerin em derin bajaran Lê ew nakokî derdikeve û em êdî ew ew konserên me jî ew kêm dibin. Ew teq û req em diçin zanin. Yani pirsgirêk kêmasî yek caran derdikeve. Mesela berê li vir van deran zeft festival li vir hebûn mesela em hatibûn êdî ewna neman. Yani tiştên wisa mesela berê em diçûn Mesela çawa bêjim em diçûn ew bajarên ewkê Behra Reş wan deran îzan mesela niha li wir nijadperestî zehf bilind bî. Ev bo me pirsgirêkê ew nakin yani ban me nakin ditirsin ev hevalên me li wir mesela. Wisa wisa pirsgirêkên wisa hene. Mamoste em ê vê meselê piçekî kûrtir bikin lê berî wî em stranek. Stranek te got. Ke dare bistrêm ji koma me bajar e. Belkî em paşê behsa bajêr jî bikin. Koma me bajar. Ogit. Dibe Ogit. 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 Ogit yani ev öğüt. Zora zora sürgün kerdime ta suka konuya Bejuvan hene lalu kerbime Bekiz be ayır beciran bime Esir be sitar teyamendime Sebindime Ne lawo ne lawo lasimin delalo Şinme verde Varimin vile neççini Kiçini çenamına delale Çıkma verde zeryamin. Sodiri Keramet laha adri Xusiz seme munziri Ay me xovriyay Ciran nekane haştme Ravri çaxo bindine keyme Narde bimbareki sero Şitranat eştime Nelao Nelao lasimno delalo Şinme verde Vareme Saet xweş. Bijî. Çi şîret li me dike mamoste ev stran? Ew dibêje yani ew behsa malbatekê dike. Ew şîret yani ji zarokên xwe re ew dê û bav dibêjin em hatin Konyayê me koç kir em hatin vir lê dîsa jî xem nekin li vir jiyanek nû heye. Yani dîroka xwe çanda xwe bîr neke lê vir jî jiyanek nû heye xem neke û berdewam bike. Ser wî yani. Li ser yani koçberiyekê. Li ser koçberiyekê. Li Konyê. Konya li Konyê jî ew kene. Cem Dersimê pir in. Mesela ew navê çi bû? Ew hunerme ew helbestvanê me Cemal Sureya. Zana ew jî Dersimî bû. Ewna şandine Bilecikê. Trênê ve şandine paşê. Wekî koçberî û kurdbûn û di nav erdnigaran de belavkirin, dîsa li pêşiya pêşketin û afirandina kurdan nesekinî. Her çiqas sebebê wî em bêjin aborî be an siyasî be, dîsa gihîştine û berhemên xwe gihandin hev. Niha di vê qonaxê de mesela sekna we jî wekî pirekê niha xuya dike. Ji Kardeş Türküler li kêleka wî we komek û bajar ava kir. Ji alî naverokê we û fonetîk û em bêjin hem besteyên we, gufteyên we, ezgiyên ku hûn digirin dest, çi cudayî di navbera her du koman de heye? Çima veguherî bajar? Bajar ez bawer im nêzîkî 19 sal e. Ku. Ha, bajar bajar ez te re bêjim da heft sal e. Hefte sal didomin. Hefte sal bû. Ew jî ew jî qardeş Türkler re hema bêje dest. Na, na ez te re ew bikim temam. Behsa ew kê bikim, dîroka xwe bikim. Na ez hatim zanîngehê. Ew amûra min yekemîn ew bû. Baterî, dahol bû. Ez ser daholê disekinim. Paşê me koma karê ji te re ava kir. Ê got kî kîjan heval mesela ew Kurdî bê. Kurdî bê. Min got tamam ez ê bêjim. Ez li ser evkî sekinîm. Ser karê ji ker min dahol berda. Dahol berda yani ew çandê rok bê me pir hez dikiribû. Me ew berda paşê ew hundirê min dabû yani min got ya Aliyek min wisa jî heye ez çawa bikim? Paşê em hevalan em hatin cem hev. Wan salan ji 1990 tu jî zanî koçberek pir mezin çêbû. Ji vir hat çûna bajarên mezin mesela Stenbol, Îzmîr. Li vir jiyanek nû ava bû zanî yani sosyolojik nû derket holê. Yani zarok çûn wir ewna mezin bûn li vir ew jiyanek nû çêkirin. Me got em ew ew jiyanê em şîrove bikin. Zanî li kardeş kere de piranî stranên gelêrî distrên. Ew yani ew kan wezîfeya me ew e. Yani li wir jî beste henin lê em piranî ew kan ew stranên gelêrî kevneşopî em pêşkêşî ew ew kan dikin. Gelê dikin. Lê bajar piranî ew Besteyan çê. Koçberî ji gunda ku hatin bajaran. Ew hatine me got em ew bikin ew ew jiyanê nû şîrove bikin. Ew ka me jî gotinek apê Mûsa hebû. Ava Feratê tev li Marmareyê bû. Kitabek wî da, kitabek wî da gotinek wisa hebû yani Firat suyu Marmaraya karıştı. Ew ew me bû. Motto me slogana me bû. Me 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 dest pê kir bi zimanê Kurdî û zimanê Tirkî, piranî zimanê Kurdî. Ev mesela jiyana nû çî mesela li wir cin yani mesela stranek me heye li ser evkî ser emeleyan ew kar ew karkeran. Stranek me heye li ser Ew mesela berfinê li ser ew behsa ew kê keçikek heyî zaroyî wî dişîne ew kanî ew ew çû yatılı bölge okulları. Li wir ew tu xemgîn dibi nikar zimanê xwe hîn bike mesela. Ser emeleyan ser ew Tirkî stranên me Tirkî jî mesela li ser beyaz yakalı. Tu na beyaz yakalı. Wisa wisa ew Li ser mijarên rojane em sekinîn, me ew besteyên xwe wisa ew kirin. Heta niha ez bibêjim çend çar çar albûmên me derketin, du jî soundtrack derket. Fîlma Kazım Özer bû Fırtına Bahoz. Mesela me ew derxist paşê Babamın Kanatları Soundtrack wisa me derxist. Nêzî şeş şeş albüm ji bajar heye. Şeş albüm şeş albüm şeş albüm bajaran li ser Spotify li ser YouTubeê û iTunesê dikarin heval gudarî bikin. Mamoste peyam hene. û peyaman ji diltînin. O ev ev qas zindî ye. Belê em ev qas zindî ne. Zindî û zengîn in. Zindîbûn dewlemendiyek ha welle zindîbûn ya. Bo çandê konser mesela. Mesela bo min ez ji evkî pir eciz im. Em dikevin stûdyoyan û ew dikin qeyd dikin albûm. Ez zaf eciz dibim. Berê min hez kiribû êdî em jî kal bûn ya. Lê niha zindî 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 konseran ya. Konser ew ya mucîzeyek e. Êdî di hundir de girtî cuda ye lê zindî raste rast bi gel re yî. Niha Mîne Şahîn ji me re peyamek şandiye. Ha Mîne Şahîn ez hevalê min e ez nas dikim ji Îstenbulê. Ew Kurdî dizane ya. Bi Tirkî gotiye lê ez ê werger bikim. Lê me li ser Googleê ew dike ver dike. Na na Tirkî nivîsiye. Ha Tirkî nivîsiye. Mîne Şahîn bi Tirkî nivîsiye lê ez ê wergerînim Kurdî Mîne gotina li me godarî dikî. Divê tu dikarî ji kekê min Wedat re bibêjî em pir jê hez dikin û niha jî lê godarî dikin. Baş e ku ew heye û vî karî dike. Silav û rêzê xwe dişîne ji te re. Spas, spas, spas. Mîne Şahîn, ev hevala min ji ew kî ji Îstenbulê ew jî ew kî def lê dixin. Ew defê piçûk. Pir xweş lê dixin. Ew jî ew hunermend e. Mamoste wekî tarzê bajar em bêjin folk rock. Bi awayekî nerazîbûn, protest, hûn tiştekî diqêriyan wê demê û te got 17 sal e ez bawerim 17 sal e ev heye tê de. Strana wî ji hevkî hela. Yani ew mamoste Zan ji Rihayê ew çanda dan dan çêkirinê dan kutandinê yani. Li wir ew dikin ew stran wisa dibêjin go wala go me go xalo em stranek çêkin tenê bi amûrên perkusyon yani. Perkusyon û bi deng var. Bi amûrên deng. Ew deng û ew perkusyon. Hema go li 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 Rihayê go ew ke ew Stranên kar kar yani karan henin. Em çêkin em me wisa dest pê kir du saete de ew beste çêkir. Li ser masê da. Mîrkutê. Wale. Du saete de çêkir. Saeta we xweş, destê we sax be mamoste. Mamoste ez ê pirsekî taybet bikim. Tu Ew naş ew kê devokê me hinek cuda yê. Min biborin ez ji Kurdê Anton hevalên em fehm dikin nege yani. Bele bele pirsgirêk tune ye. Mesela em nabêjin tu çawa ye, em dibêjin tu çiton î. Çiton î, çitor î, çan î, çon î. Lê Amed bajarek taybet e. Amed gelek ziman tê re tên û derbas dibin, ji devoka tên fêmkirin li Amedê. Rast rast. Ji ber wî ji ber wî Amed zindî ye, Amed bi tevger e. Ji bo çand û hunerê jî wisa ye. Mesela her kere em dibêjin çi? Pekmez çi? Dims. Dims. Em dibêjin mot. Mot. Ji bo ava tirî pekmez. Dim, mot. Mot. Em dibêjin dims. Ji ew kê re mesela em birincê re dibêjin riz, rice. Riz. Riz. Îngilîzî. Na ne îngilîzî. Em hîn de Ewropayî. Mesela ji ku hatiye ew ji ew dib mesela. Mesela li ew kê dibêjin ji ew kê re dibêjin frengî. Em dibêjin frengî. Hûn dibêjin frengî mesela ji ew kê hatine. Zan frengî ji freng freng yani navere ku navenda ew kî freng ew Latîn Amerîkayê ji wir hatî Ewropa ji Ewropa hatî wir bo wî dibêjin frengî yani ji ji aliyên frengiyan ji Fransayê hatiye vir. Wisa wisa dibêjin bajarê sor. Bajarê sor. Bajarê sor. Lê em dibêjin frengî. Frengî em jî dibêjin. Yani ev jî nîşan dide ku ma daye û stendiye. Daye û stendiye. Ji vir çûye wir ji wir hatiye vir. Mamoste, em hinekî behsa çanda populer bikin. Ha, çanda populer nizanim wala em ê kal bûn. Kê yên? Ew nifşê nû çi gudarî kê gudarî dikin? Te çanda te çanda populer wekî neyînî tu lê nanêrî olum yani negatîv em bêjin. Tu li gorî ku em te nas dikin tu Zanebûn, haya her kesî ji te hebe û li te guhdarî bike, ev nayê wê wateyê ku tu muzîkek negatîf dikî. Tu wisa dinirxînî. Rast, rast. Tu vê ferqa wî çawa ji hev diqetînî? Em ji kî re dikarin bêjin xizmetî çanda populer dike, magazîner digire dest û hin kes jî wekî Şivan Perwer û Ciwan Heco û em bêjin Mihemed Şêxo ji gelek gelek aliyê ev jî populer in. Em ê viya çawa ji hev biqetînin? Em ê çawa cuda bikin? Mesela ew dengbêjê min Şakiro jî niha pir populer e. Mesela nifşê min zaf gudarî dikin. Belê. Remix dikin û got. Remix yani ew jî ew jî xweş e, ew jî xweş e. Çima nabe yani. Wala çima çawa bêjim na ew dem postmodernîzm. Ew na felsefeya nû yê zanî yani rojane ew e. Postmodernîzmê de Tiştek wisa mesela rîtmek gudarî dike li ser wî pir nasekin. Tenê ew rîtmê mesela gudarî dike. Û ew dîrokê wî hîn nake. Dîroka wî. Napirse ya ew çi dibêje li ser çî mesela stran e. Mesela ez ez nimûneyek bidim mesela stranên Afrîkayên rîtmik hene. Hindikên wan ewna mesela stranên ew li ser miriyan gotine. Ser miriyan gotine rîtmê wî jî heye. Mesela ew kesek tê ew stranan gudarî ew dê rîtmê wî çi xweş ya ez ew bikim işte ser bileyzim. Nabêje ya ew behsa çi dike. Bo min ferq ew yani. Yani ew mesela stranek Michael Jackson heye. They don't care about us. Bêjin em ne xemna wan stran gelek nadir me ew strana ew kir vergeran Kurdî vergerandina wî jî ew kê çêkir Hêja Tirk Hêja Tirk ew jî ew kî malbatê Tirkan ew îngilîzî pir dizanin ji îngilîzî yek û yek vergeran zimanê Kurdî me stran ew Michael Jackson pir navdar e. Yekcar me ji me re dipirsin yaw çima we tiştek wisa kir? Ez dibêjim ew stranê de gotinên wî bo me gelek ew Girîng e. Girîng e ku bi dilê min tê. Me wisa kir. Rîtmê wî jî pir xweş e. Bi kurdî ve ew yani çawa bêjim. Yani heval belkî tê jî gudarî kiriye. Me kir ew de. Ji xwe wek pirsek min ê ji te bikir. Yani boy popüler yani herkes dixwaze jiyan yani çî mesela çand çî ye jiyanek me heye ne hundirê min de jiyanek min heye ez dixwazim parve bikim. Ya ez jî dixwazim pir parve bikim me herkes gudarî bikin. Ew tiştek ew ku çawa bêjim yani însanî tiştekî normal e. Bo wî yani Ziman fehmkirin û ew fikr û ramana stranê ew ew zehf giran e. Yani ne tenê ew rîtm. Divê em gudarî bikin ha çi dibêjin wergerînin wisa wisa. Yani Bersiv da yani tu îro, tu îro wek çanda populer tu girîngiya gotinê nemaye tu dibêjî wek rîtmîk lê Erê gotina girîngiyê Berê direqisî. Yani Girîngiya gotinê nemaye. Wekî em bêjin strana malan barkir dibêjin. Reqs. Reqs. Bîngol şewitî. Bîngol şewitî reqs dikin. Direqsin. Ev ya ev ew. Axit hene li ber axitan. Me stranê me belkî ew Serhat bizane. Ew ji Zazakî Fadikê. Stran gelek navdar e. Ya stran gelek xemgîn zan gotinên gelek xemgîn. Li ew kan li dawetan. Wan Fadikê Fadikê. Ya keçik jî ew kir kalek re zewecandin. Zanî keçik piçûk e 14 salî kal jî 6 salî wî ve zewecandin. Behsa wî ew ew bûyerê dike û mesela yek ji hevalên me dilê dilî û Fadî Fadî nabê ew ser nabê. Yani popülizm Popülizm bêhişî ye. Ez te re bêjim. Popülizm ne popüler. Lê popülizm bêhişî ye. Girîngiya dîrokê tune, çîrok tune, tenê bireqsin, bilîzin dev ji do berdin. Saet xweş mamoste. Ez bawer im mamoste ku daxwazên me tune bin stranekê din dawî em guhdarî bikin. Heta ji destê me hat me hewl da ku em Wedat Yildirim nas bikin lê em gihîştin dawiya bernameya xwe. Niha Ez ê ji navberê derkevim wê Vedat Yildirim bi we re be guhdarvanê mêja. Kulam û straneke wî ya dawiyê wê diyariyê me bike. Heta careke din ji bo bernameyeke hunernameyê a din dîsa em ê bi hev re bin. Bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we hûn û Vedat bi hev re. Em şopa dîroka xwe têxin tûrik dev girêdin. Em keram û çîrokan bernedin hatê birevin. Ew ku pazorên bo me hezna karûn li ber çî. Li her alî biparêzin alemê pê bihesîn. Çavê dîniyê keske sor e em jî jênin wey fêm kirin. Yên nabînin wele kor in kêfa xwe kor e bê tîr. Gunedê ser leqeqî û torbê wan baş û valan in. Tu tirûkê xwe tijî ki bi rengê em û der û dor. Keske sor e em jî jêne wey fêm kirin Yên nabînin wele kor in kêfa xwe kor e bê tîrin Gune di ser leqleqî yo torbê wan boş û valan in Tu turikê xwe tijî kib rengê em û der û doran Em şopa dîroka xwe têxin turik dev girêdin Em kelam û çîrokan bernedin hadê birevin Ew ku pazênin bo me hezna karûn li ber çî Deralî biparêzin aramê bi bihesî Wek turikê derwêşan Dinya me li ser piştan Wek turikê derwêşan Mala me li ser piştan Wek turikê derwêşan Dinya me li.